Nimêja Îdê gorî mezhebê Şafiî sunneta muekked e, sunnetik gellik xêr e. Pêxemberê me aleyhî selatu we selam heta dawiya emrê xwe de tu cara terka vê nimêjê nekiriye û her sal nimêja Îdê kiriye. Wextê wê roja Îdê tav derketinê dest pê dike heta nîvro jî dewam dike. Belê wextê fazîletlî yê xêr ew e piştî tav derketinê 40 deqeke derbas bibe mirov nîga vê nimêjê bike. Cemaetî însan vê nimêjê bike xêrtir e û çêtir e, fazîleta wê zêdetir e. Belê însan dikare tenê jî vê nimêjê bike. Xaseten ew însanê nexweşê nekaribe mizgeftê yan jî yek bimîne di xew de weya hot pîrek qismî heta melê bangê nîvro nedaye dikare li mala xwe vê nimêjê tenê jî bike. Du rikeet in. Niyeta wê bi vî şiklî tê gotin, Ya Rabbî min niyete ez bikim du rikeet sunnetê Îdil Fitr ez edake ji Xwedê re Allahu Ekber. Navê vê îdê Îdil Fitr e. Ji ber hindê niyeta xwe jî em ser wê tînîne. Ew kesê cemaetî bike dê bêje min niyete ez bikim du rikeet sunnetê Îdil Fitr ez edake ji Xwedê re bi cemaet Allahu Ekber. Piştî niyet hat gotin, dua wecehtoyê heye, ev duayê gelek xêr e, heçî însanê bizane bila wê duayê bixwîne û piştî hingê rikeeta ewil pêşiya Fatihê heft tekbîra dê înitine. Nêva her du tekbîra de dê bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ev zikrê he tê kirin. Wextê tekbîr anî jî sinnet e destê xwe raket û dane. Dibêje Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Rikeata ewil heft cara vî şiklî tê kirin. Rikeata diduwê pênc cara, pênc tekbîr tê dayînê pêşiya Fatihê, dîsa nêva du tekbîra de dibêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Hindî bêje Allahu Ekber dê destê xwe raket û dane. Ev sunnetên nimêjê ne, heyetê nimêjê ne. Êk xelet bike, kêm bêje, zêde bêje, bişehite, nezane çend tekbîr aniye, nimêja wî betal nabe, çunku ev tekbîrên he ji heyetê nimêjê ne, ne ruknê nimêjê ne, ji ber hindê nimêj pê betal nabe êk xelet bike, kêm bêje yan jî zêde bêje. Nimêja îdê de sê cihên muhim hene, sê nuqtên muhim hene, em ê behsa wa derên muhim kî. Nuqta ewil ya muhim ew e, wextê însanî niyeta xwe anî tekbîra îhramê got Allahu Ekber, cih de nabêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Wê tiştê nabêje. Niyet anî tekbîra îhramê got Allahu Ekber, dê dîsa carê dî jî bêje Allahu Ekber, dê nîga bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yanî ji bilî tekbîra îhramê dê carek dî jî tekbîrê îne dê nîga zikrê bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah dê bêjitine. Ev ya ewil e. Ya diduwê wextê însan rabe rikeeta diduwê bêje Allahu Ekber rabî ser xwe dîsa nabêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber vî zikrî nabêje. Dê carek dî serê ewil piştî tekbîra rabînê dê bêje Allahu Ekber, dê nîga bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yanî ji bilî tekbîra rabînê dê tekbîrik dî îne dê bêje Allahu Ekber û dê nîga bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ev ya di du bî. Ya siyê, mesela êkê niyeta xwe anî û cih de dest Fatihê kir, ji bîr kir tekbîrên nimêjê neanî. Cih de niyeta xwe anî got Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahî Rabbil Alemîn û dewam kir. Ev însanê he nazivir serî de tekbîrên îdê hîdî naîne. Piştî Fatiha xwend dê dewam ke çunku ev tekbîrên he sunnetên nimêjê ne. Heyetên nimêjê ne, ji ber sunneta mirov paş de nayê, mirov Fatiha xwe nahêle nîvî û paş de nayê, hingê mirovê hema dewamê li ser Fatiha xwe ke, zerer jî nagihê nimêja însanî. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.